Silav êvar baş hev baş hevano ji mazlûm Abdî agahî hat li Şamê em tepê hesyan peymana teslîmiyetê bi temamî red kiriye û vegeriye Rojavayê Kurdistanê. Li gorî daxuyaniya dawî ya Qesedê aniha seferberî hatiye îlan kirin. Ez hema wê seferberiyê ji we re bixwînim. Ez pêşî mîvanê xwe hema dengê wî vekim. Faysal Dağlı merheba bi xêr hatî. Şev baş bedin. Berê ku em dest pê bikim, berê ku pirsa xwe bipirsim, ez hema daxuyaniyekê deqa dawî hatiye ez bi hevala re par ve bikim û tu jî godarkî pir kêfxweş dibim. Mesele gelekî ciddi ye. Qesedê bang li ciwanên temamê Kurdistanê kiriye. Başûr, Bakur, Rojhilat, Ewropa, ciwanên her derê dünyayê sînoran rakin tevlî berxwedana li Rojavayê Kurdistanê bibin. Ji bo gelê me berxwedêr dibêje Qesedê. Ji şeşê çilevê heremên me û gelê me rastî êrişên hovane û barbarane ê dewleta Tirkiye û Daişê tê ê Şamê jî li hember van êrişan şervanên me bi cesaret fedakariyekê mezin şer kir baweyekî bi rûmet şerê xwe hê jî didomîne. Îro dewleta Tirkiye û çetên wê ên bi zihniyeta Daişê êrişê xwe li ser gerê me zêde dikin bi xeyala ku dikarin îradeya me bişkînin bi xeyala ku dikarin berxwedana me têk bibin. Em bi biryar bi îradeyekî mezin dibêjin. Çawa ku hevalên me di sala 2014 de li Kobanî berxwedana dîrokî kirin û Kobanî kirin goristan ji Daişê re ya ku ji aliyê dewleta Tirkiye ve hate piştgirî kirin, îro jî bi aynê îradê em diyar dikin ku em ê bajarên xwe ji dêrekî heta Hesekê û Kobanê biguherînin goristanekê ji bo xwediyên zihniyeta Daişê yên nû, yên ku ji aliyê dewleta Tirkiye ve têne birêvebirin. Li ser vî esasî em bang dikin li hemû ciwanên me. Em bang dikin ji bo keç û xortên me ên li Rojavayê Kurdistanê, ê li Bakurê Kurdistanê, ê li Başûr û Rojhilatê Kurdistanê. Em bang li keç û xortên xwe yên li Ewropayê dikin. Bi hev re bibin yek, sînorên dagirkeran rakin, werin tevlî berxwedana li Rojavayê Kurdistanê bibin. Îro roja rûmetê ye, îro roja berpirsyariya dîrokî ye. Dibêje îro em carekê di nîşan didin ku îradeya gelan ji her cure êriş û dagirkeriyê bihêztir fermandereya giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk 19 çile 2026 ev daxuyanî beriya çendeqeyan ket ajansan. Faysal Dağlı tu çi dibêjî di derbarê vê banga dawî de. Mazlûm Abdî jî vegeriya di rêda bû herî dawî Foza Yusuf tevlî Rûdawê bû got di rêdayê tê êdî hatiye nehatiye di nava bernamê de em ê agahî bidin. Belê. Qasekî berê min jî bi Rojavayê Kurdistanê re xeber da bi çendîn çavkaniyan re piştrast kirin ku Mazlûm Abdî general ji Şamê vegeriye û gihîştiye Rojava. Serokê Daişê Colanî li Kurdan ji bilî teslîmiyetê ti rê nahêle. Yani servan teslîmiyetê ferz kiriye. General Mazlûm jî wek fermandarê YPG, wek fermandarekî şerefdar ev ya red kiriye tabii biryara berxwedanê dane. Yani hemû hêza YPG, YPJ li Rojavayê Kurdistanê biryara berxwedanê dane. û ji daxuyaniya ku te jî anî ziman diyar dibe ku berxwedanekî giştî wê li Rojavayê Kurdistanê rû bide li dijî êrişên Daişê, li dijî artêşa Colanî û ji bilî wî rê nehiştire ji Kurdan re. Yani Kurd heta niha ev demekiye diyar dikin ku şer naxwazin lê eger şer were berderiyê wan jî ew berê xwe nedinekê heta dawîn ew ê berxwe bidin. Wek ku daxuyaniyê de jî hatiye gotin çawa li Kobanê berxwedan Kobanê kirine qebristan ji bona Daişiyan re. Ew ê vê carê jî hemû miletên Kurd, Kurdiyetiya cîhanê li kêleka şervanê xwe be û ew ê berxwe bidin. Niha piştî ku hevdîtin bi dawî biye Mazlûm Abdî vegeriya Ahmed Şara dîrek telefonê Donald Trump kiriye, gilî û gazin ji kiriye, gotiye me li hev nekir û dibe serxwebûna Sûriyê garantî bibe, dibe tu piştgirî bidî me. Tiştekî wisa daxwazekî wisa ji Amerîkayê kiriye. Faysal Dağlı tu bawer dikî yani berxwedana milletê Kurd wê karibe biryara Donald Trump jî biryara Şara jî têk bibe. Çi dibe bila bibe hevkariya wan? Belê. Belê. Lê pêşê dixwazim têbîniya xwe li ser ew argumentên Colanî bêjim.
Colani deravat ke mesela ne serxabune Suriye, şu an Suriye serbuxaya, Amerikan evi jinas kiriye Amerikan, alema Rojava. Problemi ki vane imsat tune. Ev ji Trump destura qetilkirina Kurda xwestiye. Yani tiştê ku ji Trump xwestiye, gotiye çavê xwe ji qetilkirina Kurdan re bigirin. Ew daxwazên wî ji Trump tê wê vate. Ew hîn jî ne ji xwe ne bawerin. Yani heta niha jî êrişê serxaka Kurdistanê Rojava bi awayekî giştî dest pê nekiriye. Ew dixwazin bi ewle bin da ku ew ê Amerîkî çavê xwe bigirin. Ji vê yekê re da ku ber li êrişê wan, ber li qetliamê wan vebikin. Ji ber vê yekê bes Colanî em dizanin sextekarekî herî mezin e ku gotinên wî û kiryarên wî çi qas li dijî hevin. Heta niha her tim hîleyan kir, her tim dirûtiya kir. Ev gotinên wî daxwazên wî ji Trump jî destûra qetliamê ye. Niha di zimanê Qesedê de em guherînekî dibînin. Cara yekeme rast bahsa hebûna dewleta Tirkiye ya di vî şerî de dike Qesedê. Rast beriya niha hinek bi gotinên sembolîk behs dikir. Ya din jî tiştek û belam kişan bahsa sê bajarên Serokeyê Rojavayê Kurdistanê dike. Dibêje werin em bajarên xwe ji Dêrikê heta Hesekê û Kobanî. Bahsa sê bajaran dike. Yani Hesekê Qamişlo jî di nav de ye elbet. Yan jî Dêrik Qamişlo Hesekê. Tu viya çawa dibînî? Yani idî Qesedê tenê Rojavayê Kurdistanê yê resen yê esasî vî ji xwe re kiriye hedef parastina wî? Belê. Madem gotinatiye ser gotinê, kek bedran ez dixwazim ev ê lîteratûrê em sererast bikin êdî Qesedê tune. Qesedê nema. Qesedê nexema Kurdê ye jî. Êdî YPG heye YPJ heye. Parastina Kurdistanê heye. Qesedê çi bû projeyekî çawa bû û çima tune ye? Çi ye tişta tune ye? Belê. Qesedê li ser pêkvejiyana Kurd û Erebên herema Bakur Rojavayê Sûrî hat bû da mezrandin. Bes ev proje ji alî Ereban ve hat şikestin. Ji alî Cîhanê ve hat şikestin. Ji alî Daişê ve ji alî Colanî ve hat şikestin. û Ereban mixabin, lazim em viya jî bêjin bu awayekî eşkere. Erebên ku di nav projeya Qesedê de di nav sînorên herema Bakur Rojavayê Kurdistanê de an jî Sûrî de cih digirtin. Rûl Kurdan badan, xıyanet kirin li Kurdan. Ji ber vê yekê ew proje têk çû. Yani xeyalekî xweş bû. Kurdan xwest wan fêrî demokrasiyê bikin, fêrî pêkvejiyanê bikin, fêrî jiyanekî firerengî û pir alî û bi xeter giştî pêkvejiyan û demokrasiyê bikin lê wan red kir. Yani berê jî em dizanin ew heremên ku heremên Raqa û Dêrî Zorê beriya ku hêzên Kurd biçine vê derê piştgiriya Daişê dikirin. Yani ewan eşîrên wê derê yani pêwîst nake em ji gotinên xwe tesarruf bikin kî xurt be hevalên wan in. Yani ji bona wan xema jiyanekî nûjen, demokrasî, firerengî, rêzgirtin li hember olên cuda, komên etnîkiyên cuda tune, tiştekî wisa tune. Yani vana bedevî ne, çanda wan bedevî ye û îro jî çawa firsem dîtin artêşa Daişê ya Colanî hat ser sînor berê xwe carekî din dane wan bi perê Siûdî bi çekên Daişê û tu dibînî yani ew zindanên Daişiyan vala dikin û çek didine destê wan yekser ji niha dest bi serjêkirina dîrên Kurdan kirine. Yani ji ber vê yekê dibe em jî lîteratûra xwe biguherîn êdî ne Bakur Rojavayê Sûrî maye ne jî Qesedê maye. Parastina Rojavayê Kurdistanê ye û hêza Kurd jî YPG û YPJ. Belê. Yani projeya Kuvvetên Sûriye Demokratîk, projeya Bakur Rojhilatê Sûriye Qediya êdî tamamen Kurdistan, Rojavayê Kurdistanê û hêzên heqîqî Kurda YPG, YPJ maye tu dibêjî li ser sahnê. Belê. Ji ber vê yekê Qesedê jî ev yek qebûl kiriye ku behsa tenê behsa navê sê bajarên Kurdistanê dike. Belê ew mesele bedran ev ya behsa sînorên Rojavayê Kurdistanê dike. Sînorên Rojavayê Kurdistanê tu zanî ji bajarê Dêrikê dest pê dike li sêgoşeya Tirkiye, Başûrê Kurdistanê
و لعالیه دن و جی سینوری کود گیجی هرمن عرب دکه وهروا کوبانه يعني گیجی حتی کوبانه بریا داگر کرنا افرینه گیشت افرینه لی جیه کنها باس دکه جیه کو اولی برخودان شر برخودان لی بیکرن باس اولی درید که و باسا جینگه کرداد که Mısır yani ekranı sinore nişan daya. Cizeri kumaya eve yani. bele yani sinore Rojavayê Kurdistanê basa wê tê kirin. Yek jî tiştekî din heye Faysal da li pir tê nîqaşkirin ha ez bixwe hinekî cuda difikirim niha biratiya gelan, demokrasî, aştî vana têgehên medeniyetê ne tiştên nexirabin normal. Lê wextê ku Ereb xwe nêzê biratiya gelan nakin, Tirk û wextê ku xwe nêzê biratiya gelan nakin, ev nayê wê meعنê ku biratiya gelan tiştekî xirab e. İnsanê ku xwe nêzê demokrasiyê neke nayê wê meعنê ku demokrasî xirab e. Yan jî aştî. Wana ez têgehên pîroz dibînim. Lê problem ew e ku ew xwe nêz nakin edî problem di wan da ye. Îja carna li cem me hinek rojnamevanê me jî di wê xetayî dane nizanim tu çiwa difikirî. Yani radibin van têgehan reş dikin. Yani ez lazım ji bîr ve nekin asla siyaseta Kurd asteki gerdûniye nûjene demokratîke û pir li pêşiya rojhilata navî ne. Avana ew tiştên ku te behs kir û siyaseta me tîne ziman bi rastî xeyalên xweş in ji bona medenîkirina şaristanîkirina rojhilata navîn edbêm kedîkirin ez bu bele ji bona kedîkirina rojhilata navîn em bisa bêjin an jî hovîtiya çanda hovîtiya rojhilata navîn xeyalên xweş in lê em xabin wek xeyal dimînin ji ber ku tu îro ev 10 sal e Kurd û Ereb li wê derê di nav hêzên Qesedê de di nav rêveberiya Bakur Rojavayê Sûrî de bi hev re dijîn. Lê me dît ku di şevekî de şerefa xwe danîn aliyekî û xiyanet li Kurdan kirin. Ew Kurdên ku wan ji Daişê rizgar kirin. Pişta xwe dane wan û carekî din bi Daişiyan re bûne yek û niha Kurdên qaşo di nav neynokê de birayên wan dikujin. Ji ber vê yekê yani evan fikrên ku siyaseta Kurd ji bona çareserkirina pirsgirêkên rojhilata navîn wek pêkvejiyan, wek demokratîzekirin, wek konfederasyon, wek çanda firerengiyê tîne ziman li wê derê nikare jiyan bibîne. Herî kêm niha nikare jiyan bibîne. Belkî piştî merheleyekî, belkî 20 sal, 30 sal, 40 sal çend nifşên dîtir belkî mumkûn be. Lê heta ku ew çanda hovîtiyê li wê derê hukm bajo mixabin ev ya wek xeyal wek fantazî bimîne. Ev ji bona Tirkiye jî wisa ji bona Sûrî jî wisa ji bona İranê jî wisa heta ji bona Iraqê jî wisa tu dizanî yani ev çar dewletên çar welatên ku em behs dikin yani girseyên wan tev nîjadperest û hovin dewletên wan tev dîktatorî û dervayî dema me ne. Yani ji ber vê yekê em nikarin wan kedî bikin ya herî baş em çareya serê xwe binerin. Em bahsa demokrasiyê, bahsa pêkvejiyanê, bahsa medeniyetê bikin jî ev ya ser xaka xwe pêk bînin pêşiyê em bibine mînak ji bona ev hovên derdorê belkî viya wayî feyda me ji wan re çê bibe. Lê diyar bû ku biratiya gelan falan tenê duruşmên xweş in lê mixabin li beramberî me evekî bersîvekî nabîne. Yani Kurd bi niyet pakî, bi niyet başî, bi dilsozî, bi dilniyayî tev digerin. Lê yek ku mera qaşo yani ku em ew girsên, ew milletên, ew etnîkên ku em bi wan re dijîn qebûl nakin evî tiştî. Çê nabe yani. Çê nabe ev du hefteyê jî em ya dibînin. Em mînaka têkçûna vê projeyê dibînin. Têkçûna vê fikriyatê dibînin. Ya herî baş Kurd ev fikrên nûjen li ser xaka xwe pêk bînin. Niha doh wextê ku Mazlûm Abdî çû Şamê nivîsek te hat weşandin li ser medya civakî ez hema bixwînim ka tu dixwazim tu îzah bikî ji ber ku têgehên hinek cuda têda hene. Hevkariya bi Amerîkaya re têk çû Amerîkyan di dawiya rojê de çeteyên colanî hilbijart dest ji Kurdan kişand
Pişkiriya Kurd û Ereban û demokratîzekirina Sûriyê yanî projeye Qesedê têk çû, beşa Erebiya Qesedê dest da çeteyên cihadî û demokrasî red kir. Êdî YPG tenê heye wê artêşa Kurd rojava biparêze, gotina te rast derket, heqeten jî bravo, ji ber ku doh mesele pir şêlî bû, yani hêşê me jî tevlî hebû. Lê tu dibêjî artêşa Kurd wê rojava biparêze, gelê Kurd hemû li keleka rojava ye. Peymana Parîsê bû duyem peymana Cezayirê ji bo Kurdan. Peymana Cezayirê jî dixwazim tu bînî bîra temaşevanan. Piştî Cezayirê ku Kurd ji nava wan vekişiyan, yani Ereb, Farisan, İran û Iraq 10 sal di nava xwe de şer kirin. Yani piştî ku Kurd ji nava her duya vekişa, êdî wan dest bi şer kir. Niha dîsa Kurd wê ji nava Daişê û Amerîkî, İsraîlî, Ewropî vekişin, bila ew li hev pîroz bin, em ê encamê reqsa wan di nêz de bibînin. Ne reqsa wan e yani. Belê. Wê tola dîrokê û cirmê vê bêşerefiya her du aliyan erjeng be we dostanî û dilsoziya Kurdan heq nekiribû ji xwe tu dibêjî. Keremke tu viya çawa şîrovetkî hem peymana Cezayirê û hem jî Amerîkyan asıl em wan da kirin ji ber ku dostanî dilsoziya Kurdan heq nakin. Belê. Nahek bedran dibe em ji bir ve nekin Amerika'ya ku em nas dikin, Amerika'ya ku heta na hebû êdî tune. Yani psikopatekî rêveberiya Amerîka bi dest xistiye û li ser siyaseta cîhanê jî zal bûye. û segekî bi navê Tom Barak şandiye heremê evana hemû xirabî dikin. Yani ew nîzama ku bi awê zorê bi fedekariyên mezin hat damezrandin, ji alîvan her du psikopatan ve hate rûxandin. Yani hemû dengeyên cîhanê rûxandin. Ne tenê li rojhilata navîn, ne tenê bi piştgiriya Daişê. Yani tu zanî me Kurdan 10 sal li keleka Amerîkiyan bi Daişê re şer kir. Kurd bûne nobedarê şaristaniya Rojava hemû. Kurda ji bona ku cîhanê ji tariya Daişê rizgar bikin 10 sal fedekariyên mezin kirin. Lê di dawiya rojê de du hek psikopat hatine evî dengeyê hemî betal kirin. Yani ez di vê baveriye de me heta niha jî li Amerîka, li Ewropa, li Fransa, li gelek deverên cîhanê dostên Kurda hene. Wek siyasetmedar, wek rewşenbîr, wek raya giştî. Lê belê yê biryardar ev psikopatin. Yani tu zanî rola Tom Barak divan tiştên genî de di vê qirkirinê de di teslîmkirina Sûrî bona Daişê de çi bû? Em van hemû tiştan dizanin. Hefta borî li Hewlêrê çawa li Mazlûm Ebdî zextê kir da ku ew peymana teslîmbûrê pê bide qebûl kirin. Yani em rola wî baş dizanin. û yani evê Tom Barak jî her wiha Donald Trump jî û xudanê vê biryarê jî evê cirmê vê yekê bidin. Yani destberdana dostaniya Kurda sembolîk be jî encamê wê evê giran bin. Li pêşiya me hîn İran heye, hîn Türkiye heye, li rojhilata navîn diyar nîne piştî sê mehê din evê çi rû bide. Evê carekê din werin berderiyê Kurdan. Yani Kurd ne dinamikekî gusane ku yani ihtimalen bi têkçûnekî askerî jî ji holê rabin. Tiştekî wisa tune. Dinamîka herî nûjen, dinamîka herî serkeftî di siyaseta rojhilata navîn de Kurdin. Avana çûn her çar rejimên dîktatorî, her çar rejimên gendel, her çar rejimên dijminê milletên xwe û hemî milletan hilbijartin. Bu an re efkarî kirin. Ez bas evê yekê dikim. Reqsa wan bi Daişê re belheserê wan. Em ê vê yekê bibîn. Her wa ya İsraîliyan jî, ya Netanyahu jî. Netanyahu li hember evan qetliamên ku ser Kurdên Rojava tê kirin bêdeng e. Yani heta niha gelek Kurdan yani her çend min balê dikşand jî ku İsraîl xwediyê firsenda xwe ye lê bi awayekî me digo evê wijdanê wan qebûl nake ku Kurd bavekî objektif müttefikê vî milletîne evê rê nedin, destûr nedin, evê ser siyaseta Amerîka herî em zextê bikin da ku nehêlin Kurd bi qetliama bi komkujiyê re rûber nebin lê tu dibînî bêdengin. Yek deng ji İsraîliyan dernakeve. Yek deng ji rêveberên Amerîka dernakeve heta niha. Yani ew bendêne ku Kurd bêne qetil kirin, ji holê rakirin û piştî ku defter hat qepatkirin û biaxivin. Ew hiç manavî tune.
Yani Evet. gel ve jî ez dixwazim bêjim kek bedran îro bi rastî jî li dijî Kurdan li hember Kurdan koalisyonekî cîhanî ya bêdengiyê hatiye peyda kirin. Yani ew çend gotinên berada yên Macron yên nizanim yê filan û bêvana em di nav endîşeyan dane nizanim çi evana hiç manayekî bîtune. rast. Yani evana hemû şirîkê komelkujiya li Rojavayê Kurdistanê ne. Şirîkê Daişê ne. Yani Kurdan ji bona ku Fransayê, Almanyayê, Avrupayê, İspanyayê, İtalyayê, Avusturyayê ji Daişê biparêzin ew qesa fedekarî kirin, şer kirin. Hîn jî 10,000 kadroyên wan di destê Kurdan e dîlgirtîne lê ti bala xwe bitiyekê ji kesekî tidegekî dernayê û di binî de jî piştgiriya serokê Daişê coranî dikin. Tevgerên me hêjî qedexine li Ewropayê. Belê. Kek Faysal tiştekî din ji te bipirsim. Wî rojê min maqaleyekî hevalê rojnamegerekî xwend vê derê. Kek bedran ez bibore efû bike bes te ew beşa duyem ya pirsa te ew bê bersîfma mesela Peymana Cezayirê Rast e keremke. ez çima dibêjim duyem Peymana Cezayirê Em muqayesekî yani ya îroyê wê de belê bêbextî cotstandardiya Amerîkyan li dijî Kurdan ji mêjvayê ji roja ku wan û Kurda hev û nas kirine li dijî Kurdan bavekî dûrû cotstandard tevgeriyane. Amerîkya Kurdan kinga hev nas kirin li İranê piştî damaşerê cîhanê yê duyem de. Amerîkî û İngiliz bi hev re hatine beşekî İranê nîvê İranê dagir kirin. Beş hatin janî Sovyetê ve hatê dagir kirin. Di nav her du heremên sektorên dagirê de xaka İranê vala ma Kurdan jî ji bona asayîşa welatê xwe biparêzin komarekî biçûk li Mehabadê komara Kurdistanê damezrandin. Lê pişt re piştî şer ku şah teslîm bû teslîmê van hêzan bû Amerîkyan İngilîzan bû û hinekî imtiyazên petrolê û dewlemendiyê da Stalin her du hêzan jî dest ji Kurdan berdan Kurd û hinek Azeriyên wê demê li Kurdistanê û li Azerbaycanê qetliyamê nedîtî hatine kirin. Yani ew xıyaneta yekem bû ku Amerîkyan wek serkeftê şerê cîhanê yê duyem li Kurdan evê xıyanetê kir. Ya duyem di sala heftê û çaran de ku bi fiîlên Henry Kissinger ku li Cezayirê Faris û Ereba anî keleka hev bi şertê ku dest ji Kurdan bikişînin Kurdên Başûrê Kurdistanê bikişînin da ku rejima Baas rejima Hasan Bekir û Saddam Hüseyin bajo ser Kurdan bû sedem ku Kurd otonomiya Kurdistanê di heftê û pêncan da têk biçe. Kurd dîsa neçarman birêya ketin. Di dema teslîmkirina Abdullah Öcalan de dîsa rola serekeya Amerîkyan bû. Anha di sala 2026 da Amerîkî cardin evê cotstandardiyê evê bêedebiyê evê bêahlakiyê li dijî Kurdan dikin ku 10 sal di heman sengerî de ku Kurdan ji bona leşkerekî Amerîkî neyê kuştin xwe feda dikirin. û ev jî ewa me bû xelata me bû ku Amerîkyan îro dane me. Yani lazim e siyaseta Kurd lazim e milletê Kurd ji van ewan ders bigire. Yani eger destê dostaniyê dirêjî Kurdan bikin helbet Kurd her tim dostê millet û dewlet û kultur û têgîştira şaristanî ne lê bi awayên dirûtî cotstandardî û planên realpolitîk yên stratejîk naçe serî hev tişt. û her wiha ez dixwazim ji bona rejima Netanyahu jî hema tiştî bêjim. Yani rejima Netanyahu îro plan dike ku wî ji colanê ji Daişê başûrê Sûriyeyê stend an jî herî kêm yani li wê derê imtiyazan bi dest xist û ew ê wisa hev bikin. Naxêr. Sûrî bû devleteke cihadî. Sûrî bû devleteke Daişî. Ji serî heta binî. Ew ê vana muhakkak hesabı İsrail'e bibînin. Divê Netanyahu evê yekê ji bîr veneke. Yani ji bona Durziyan evê baş kirin. Destê wan xweş be Durziyan parastir ji destê van hova ji destê Daişiyan. Lê heman tişt lazim bû ji bona Kurdên ku xudanê hemû qederê ne. Yani ez bahsa milletên cihû û milletên Kurd dikim. Ez bahsa rejima hikûmeta Netanyahu nakim ew tiştekî dine. Lê ew jî tevlî
koalisyona bedengi ya li beraber Kurdan bune. Yani dibe ev yaş bir ve nekin و ev cirme ve ekejin bidin. Ev Daesh buan ra wera ruber. Tuzani Faysal kek Faysal böyle. قد کی Kelepke. ماسیه کرده تونه قد خطای کرده تونه وی روی مشتره بست کرد من مقاله یک حواله که روزنامه‌گر خوان تداد بیجه تشتا Böyle. خطر نه اوه کو مروف گاوه کی شاش باویجه تشتا هری خطر اوه مروف درنگ گاوان باویجه نه Böyle. کردان قد خطا نکریه کردان حتی نه کنگی کتن اتفاقی به اسرائیل را پیراکت نوا هفکاری د دسپیکا سالی ده وقتی که جولانی هات داگر کر شام Kurd ketin nava helvesteki çeva tıpaka navnetevich qas peş qıstin jaliye siyasi ve dibêjim Kek bedran. ne tene qesede Böyle. rêvebûna Ev roş. xweste tamam ana em nekevin nava rast e nava rexneyê navxweyî Böyle. belki Ev ne roş. demeli? Ev keli ne keliye rehne kırna Kurdaya. Yani Kurd tenet garın yek tişteki bikin piştgireye budu bikin. Me Tamam. çi kır, çi xaleti, çi kemasiye me hebaji ev ne mijara iroye. Yani Hı. mijara me yek mijara berxwedane piştgiriye berxwedana Rojavayê Kurdistanê helbet yani siyaset bê xeletî nabe bedran. Gelek Rast e. xeletên Kurdan hene. Lê wek min got ne mijara îroye. û eş tera bêjim stendina Şamê guherîna rejimê anîna Daişê li Şamê avana tev planên navnetewî bû. Di wir de hiç dexla Kurda tune bû kesî ji Kurda jî nepirsî. Hı hı. Ji bo navê yekê yani ne tiştekî adilane ye dadmendiye ku mirov Kurdan rexne bike. Kesî ji Rast Kurda e. fikra wan nepirsî. Kek bedran. Na rast e. Rast e. Ji vir û Belê. pêve merov çawa dikare hereket bike mesela Başûrê Kurdistanê sosyolojiya Başûrê Kurdistanê çawa ye hêza eskerî ya Başûrê Kurdistanê gelo wê daxilê nava Rojava bibe ew ê piştgirî bide kîjan aliyan ve yan jî meselê maddî manevî wek ku aniha êdî quwet û hêz û quweta me ya maddî jî kêm biye li Rojavayê Kurdistanê kanên petrolê ji destê me hatin girtin yani êdî ji vir û pêve ji bo em bikaribin Rojavayê Kurdistanê îdare xwe bikin ne tenê maddî manevî her aliyê ve êdî pêdivî bi piştgiriyekî ciddî heye. Belê. Da asta netewî de da asta millet de asta gel de Kurd hemû yekin. Kurdên Başûrê Kurdistanê jî di çend rojên dawîn de helwesta xwe û piştgiriya xwe ji bona Rojavayê Kurdistanê baş diyar kirin. Hı hı. Siyaseta Kurd evê çi bike ez vê nizanim. Yani ji ber ku heta na rast li ser xaka Rojavayê Kurdistanê li ser netewa Rojavayê Kurdistanê êrişekî dest pê nekiriye em helbesta wan nizanin. Lê hefta borî çend rojên dawîn de çi yeneke be çi qedepe be çi serokên wan bin hêzên dîtir bin çi herema hikûmeta Herêma Kurdistanê be ewana piştgiriya xwe bi Kurdên Rojava re diyar kirin. Hı hı. û çav li rê ku çi hikûmet be çi partî bin çi millet be çi ji destê wan were ew ê bikin. Di dema berxwedana Kobanê de jî tu dizanî hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî hêzên pêşmerge şandin ji bona piştgiriyê ewan jî li keleka birayên xwe yê Rojavayê Kurdistanê şer kirin. Yani anha sînor jî heye di navbera wan de sînorê Sêmalka Vekir ye ku bixwazin ew wan heye. Ew hêza wan heye, ew qabiliyeta wan heye û lazim e piştgiriya Rojavayê Kurdistanê jî bikin. Nehêlin da ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji alî koalisyonekî hovane ku Türkiye û Daeş û Colanê û Suudî Erebistan û li pişt perde Amerîka û İsraîl û Ewropa heye bê fetsandin. Eger Rojavayê Kurdistanê bê fetsandin dora Başûrê Kurdistanê jî em vê yekê dizanin. û ew ê nehêlin Rojhilatê Kurdistanê jî zînde bibe. Em vê yekê jî ji bîr ve nekin. Yani îro li Rojhilatê Kurdistanê jî em dibînin alema Rojava, Amerîka, İsraîl bi monarşîstan re dixwaze hevkarî bike. Ew monarşîst dijminê Kurdan e, dijminê federasyonê ne, dijminê îyadekirina mafê milletên Îranê ne. Yani ew tê watê li îro li Rojava çi qewmî ew ê siber roj li Rojhilatê Kurdistanê jî ew ê biqewme. Yani ji ber wê yekê dibe hemî şaneyên siyaseta Kurd şiyar bin da ku evan lîstkên ku îro têne serê wan vala derxînin piştgiriya hevûdû bikin bi eskerî bi aborî bi piştgirî bi milletî bi meydanî bi hemî jûreyên hevkariyê dibe li meydanê bin. Yani Kobaniya Duyemîn ruhê netewî. Kek bedran êdî
ya xeterê de netêne Kobaniyê. Hemî Na Rojavayê ez Kurdistanê. dibêjim ruhê duyemîn yê Kobanî. Belê rohê duyemîn yê Kobanê dibe ji wî jî zêdetir be. Dibe ji wî jî zêdetir be ji ber ku hemû Kurdistan dibin xeterê de ye. Ji xwe di mesela siyasî de êdî tu çawa dibîne nizanim çünkü ji vê saetê şûn ve êdî tekîliya me bi Şamê re êdî zehmet dibe êdî diyalog çê dibe çê nabe nizanim yani merov êdî dikare bibe federatif dewletekî federatif piştî vê saetê xwîn rejiya nabera me de şer çêbû êdî Kurd û Ereb Colanî çawa bikaribin di dewletekî de bi hev re bijî nizanim îhtimala serxwebûnê heye tune ez wî jî nizanim elbet pir zû ye merov behsa van meseleya bike ama tu çawa dibînî Bedran eger Kurd berxwedanekî baş bikin berxwe bidin bavê yani bi peyveke tijî kêr û tijî berxwe bidin ew ê Amerîkî jî neçar bibînin müdaxele bikin û ew ê hiqûqa nû di navbera Kurdan û aliyên din ew ê li gorî encama berxwedanê geş bibe ji nava mirov nikare tiştekî bêje. belkî durzî jî cesaret bigirin ji Kurda Çawa? belkî durzî jî cesaret bigirin ew ê jî bikevin hereketê Tabii eger berxwedanekî wek min got têr û tijî li gorî peyvê eger rû bide artêşa Daişê artêşa Selefiyan wan hovana bêne şikestin ne tenê durzî ew ê Alewî jî miletên dîtir jî yên ku ji vê desthilatdariya Selefî êş û azaran dikişînin ew ê hemû serhil bidin. Ew ê efektekî wisa li seran serê Sûrî bike. Kek Faysal Dağlı emin vakta ku tedabû me yani te bixwe pêşniyaz kiribû nîv saetê me qediya em dikarin xatir ji te bixwazin gotinê tê dawî hebe em ji te bigirin kerem bikin û paşê jî çend û çê min hene ez ê pêşkêş bikim. Belê gelekî spas dikim yani di nava xaftinê de me dem behs kir îro erka hemû Kurdan Kurdayetiya cîhanê tenê piştgiriya Rojavayê Kurdistanê ye da ku Rojavayê Kurdistanê ji alî van artêşa hov neyê fetisandin û bi hemû derfetên xwe ji destê kî çi tê yani Kurdên diasporayê yên welat lê yên çar aliyên cîhanê ji destê kî çi tê lazim e ji bona piştgiriya Rojavayê Kurdistanê texsîr neke. Gelek spas dikim mala te ava ji bo tevlîbûna te serkeftin ji bona miletê me Rojavayê Kurdistanê ji bona şervanên YPG li dijî ev rejima tarî û hov. Mala te ava gelek spas. Hevan û em bidomînin niha Foza Yusuf daxuyeniyekî daye min xwest ez hema bi were par ve bikim. Foza Yusuf dibêje Şam daxwaza teslîmbûnê kir me jî red kir aniha reportajekî heye di Rûdawê de. Hevseroka desteya danûstendinê a rêveberiya Xweser Foza Yusuf diyar kir ku ji civîna Mazlûm Abdû û Ehmed Elşara encamekî êrînî derneketiye. Foza Yusuf di derbera rewşa dawiya Rojavayê Kurdistanê û hevdîtinên li Şamê de daxuyaniyekî girîng da Foza Yusuf eşkere dike ji civîna fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî û Ehmed Elşara encamekî negatif derketiye. Yani tu tiştekî xêrê baş derneketiye. Mazlûm Abdî niha dibe ji Şamê vedigere Rêzdar Faysal Dağlê jî got me agahî girtiye ku aniha gihîştiya Rojavayê Kurdistanê tiştekî baş e. Yusuf li ser daxwazên hikûmeta Şamê wiha got binêrin hevanna. Şam ji me dixwaze em her tiştê rêveberiya Xweser xirab bikin. Birixinin radestî wan bikin. Yani teslîmê wan bikin. 14 sal tiştê ku me bi qezenç kirin hemî destkeftê xwe li ser tepsiyê dixwaze em teslîmê wan bikin. Ji me daxwaz dikin ku em bajarê Kobaniyê jî radestî wan bikin. Foza Yusuf balkişan ser metirsiya Daişê. Girtiyên Daişê yên li girtîgeha Şedadê hatin berdan niha Daişî êdî êrişê me dikin. Foza Yusuf hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê jî weke şîrîgê plana li dijî Kurdan pênasê kir. Ev têgehên gelekî mühîm in hevan da. Binêrin. Koalîsyona navdewletî ku ev 10 salin em bi hevra li eynî êniyê şer dikin li hember Daişê. Yani aniha dünya serûbin biye ji bo me Kurdan. Dünya serûbin biye.
koalisyona navdewletî ku ev 10 salin li eynî eniyê em bi hevra xwînê dirjînin em bi hevra dixwin vedixwin îro cephe guherandin derbasê aliyê Daişê bûne li hember Kurda şer dikin komploya navnetewî anha li hember Kurdan tê pêkanîn acayip rewşekiye yani ne siyaset ne ilim dikare vê yekî îzah bike tu tiştekî nikare vê yekî îzah me çi kir me li ku derê xeta kir me çi kemasî kir ku hêzên koalîsyona xwasa berê xwe dane me û Daişiyan destek dikin mesela ew zîndana ku me parast ew qas 10 salan wê derê çi çêbû ku hêzên koalîsyona ew zîndan dîsa vekirin Daişî hemî serbest hatin berdan çi bû me çi anî serê we hêzên koalîsyonê niha hevan girtiyên Daişiyên li zîndana Şedadê hatin berdan niha edî Daişî êrişê me dikin Foza Yusuf her wiha hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê jî wekî şîrîgê plana li dijî Kurdan pê nasê kir di derbarê rewşa meydanî de şiyarî da got bajarê Kobanî niha hatiye dorpêçkirin hêzên wan li seranserî sînorê Eyn Îsa di parastanê dane rexneyên tund li Amerîkayê girtin Amerîka li hember van êrişan bêdeng e Amerîka şîrîkê peymana Parîsê ye Foza Yusuf dibêje rêveberiya Xweser biryara me berxudan e em şer naxwazin lê eger êrişên ser me hebin em ê bi her awayî xwe biparêzin ji xwe anha jî qesedê beyan kiriye ku êrişên pir ciddî li ser wan hene piştî ku Mazlûm Ebdî vegeriyaye anha êriş vê şevê jî pir didomin li ser ez xerîtê nîşanê we bidim hevano di xerîtê de guherînekî pir ciddî xuya nake ku ez hema nû bikim vê nexşê xerîteya şerê li Rojavayê Kurdistanê yani rewşekî pir ecêb e mirov aqilê mirova nagire hevan me çi zirar da hêzên koalîsyonê çi me evanîn serê me çi bû ev bêbextî me çi kir Hakikaten xetayekî me heye bila bêjin me çi xeta kir mesela me li ku derê xeta kir rewşa dawî a nexşeya li Rojavayê Kurdistanê ev e şer û pevçûn anha bi dijwarî didome em pê hesiyan hevala me Brîtanyayê re gava din tevlî bültena me ya beriyana habû pir bawekî xemgîn beyan kir ku şervanên me ê li Reqayê ku zîndana wê derê diparastin dîl hatine girtin ji aliyê çeteyan ve dema ku Mazlûm Ebdî biryar daye veqete bê ku wê peymanê îmze bike dema ku biryar daye veqete ev çeteyên li Reqayê weke tola xwe bigirin hemî şervanên Kurdan yê li Reqayê gulebaran kirine û hemî şehîd bûne û gelek dîmen hene dîmenên di dema zemanê berê ê Daişê de însan serjê dikin dîmenê wan bi toya wey divê em nîşan nedin armanca wan ew e tirs û xofê bixin nava dilê milletê Kurd hevan Hakikaten niha ev roj rojên ku em tê dane rojên biryarê ne îro firsendekî pir mezin hatiye pêşiya Kurdan êdî Kurd dikarin azadiya xwe îlan bikin serxwebûna xwe îlan bikin êdî anha roj ew roj e ku divê merû biryara xwe bide biryara Kurdistanekî serbixwe heta dawî bi vê merû şer bike êdî tu derdê me ku em hesasiyetên Tirkan bidin berçav derdê me ku em hesasiyetên Ereban bidin berçav derdê me ku em Bakur Rojhilatê Sûriyê weke herem bi dünya alemê bidin naskirin em îlan bikin û em îspat bikin ku biratiya gelan pêk tê tiştekî wisa tune milletê Ereb îspat kir ku yek ji têgehên pîroz yên medeniyetê biratiya gelan wan red kir ji ber vê yekê êdî serxwebûn bûye ferzekî li pêşiya Kurdan hevan yani rastiya me ev e ez Foza Yusuf bixwînim ka wekî din çi dibêje yani rojên pêşiya me rojên şerin anha êdî piştî vê saetê ez bixwe ne taraftarım Mazlûm Ebdî biçe Şamê ez bixwe ne taraftarım zarokekî Kurd jî biçe Şamê ji bo hevdîtinê bila
ew vakti ku ew bixwazin dibe nîgê wan jî Putinê wan jî neyê ser Kobaniya pîroz dibe ew ancak li welatekî dereke li welatekî xerîb bixwazin ez naxwazim generalê me Mazlûm Abdî jî aqasa bêrûmet bibe biqasî ku biçe serçeteyê terorîst El Colanî ra rûnê êdî em naxwazin em weke milletê Kurd yani ez bixwe naxwazim ez naxwazim generalê Kurd biçe destê Colanî bigire Waxtê ku hevdîtinekî çê bibe di derbarê Rojavayê Kurdistanê de bila li welatekî xerîb be bila zarokekî Kurd gerîlayekî Kurd bila biçe hevdîtinê bila gerîlayekî Kurd biçe hevdîtinê yekê normal gerîlayekî ji rêzê ew qas bila biçe bibêje we Kurd wenda kirin Kurd şerefa we bû we şerefa xwe wenda kir we Kurd wenda kirin hûn ne ew qas biqîmetin ku hûn bikaribin Kurdan qezenç bikin tiştekî gotinekî pir xweş bûye Faysal yani hem ji bo Amerîkan hem ji bo Ereban û hem jî ji bo Tirkan jî derbasdar e hûn dostanî dilsoziya Kurdan heq nakin ew qas vekiriye hevan Nofboza Yusuf çi dibêje biryarên Ehmed Elşara li qadê nehatin bi cîhanê binêrin biryarên behsa biryarên doh û pêr dike biryara me berxudan e biryara me hevan heta dawî em ê li ber xwe bidin niyeta Kurdan û şer bikin êriş bikin tuneye tenê biryar dane bajarên xwe diparêzin ez hema viya bi dawî bikim li her derê anha pevçûn hene tu biryarekî ji wan biryarên ku Ehmed Elşara do dabûn li qadê nehatine bi cîhanîn Ehmed Elşara çi got soza wî çi bû tu sozekî wî nehatiye bi cîhanîn teslîmiyeteke tam li ser me tê ferz kirin lê em vêyekê qet tu carî qebûl nakin fermandarê giştî Xesedê Mazlûm Abdî ji Şamê derketiye dema ku gîş Rojavayê Kurdistanê ew ê rewşê ji nû ve binirxîne Waxtê ku Foza Yusuf derket bername axifî hevanno Mazlûm Abdî di rê dabû anha gîştiya Rojavayê Kurdistanê bi saxî silametî lê em tev merex dikin gelo anha daxuyaniya wî îşev tê yan nayê eger hat haya we çî bû ji me re bêjin em zindî de par vê bikin nebe jî di saetên pêşmerê yan jî sibê serê sibê na hevanno van daxwazan hemiyan niha û yekser dixwazin tiştê ku dixwazin mesela daxwaz dikin ku em hemû saziyên xwe birixînin hemû bîrên petrolê radest bikin li dibistanan perwerdeyiya rawestînin pergala sîstema xwe betal bikin a perwerdeyiyê dibêje vana daxwazên felaketê ne felaket yani çawa çi cesarete ya Donald Trump çi cesaret daye vî terorîstî dibêje anha ji me daxwaz dikin em hemû saziyê xwe ser û bin bikin xirab bikin hemû bîrên petrolê em radestî wan bikin li dibistanan li mekteban perwerdeyê em rawestînin pergala xwe betal bikin van daxwazan ne sibê anha yekser dixwazin daxwaza vekişînê a Qesedê ji Hesekê dixwazin Qesede ji Hesekê jî vekişe dibêjin divê li Kobaniyê çek werin danîn Yusuf ew îdayên Şamî yên ku dibêjin endamên PKK li dijî rêkeftinê derdikevan red kir ev îda ji rastiyê gelekî dûr e hûn dibînin ku piraniya kesên ku di nava refê wan de şer dikin endamên Daişê ne ê nava wan e îro çûn gelek endamên Daişê ji zindanê derxistin dixwazin tola Daişê hilînin bi hinceta PKK niha rabûne sûçê xwe vedişêrin ege mesele şervanên biyanî be wedît li Helebê misiriyekî çewa cenazê hevalê me ê asayişê ji avahiyekî avêt hemî biyanî ne Foza Yusuf li ser helwesta wan li dijî êrişan jî got em şer naxwazin ege êrişê bi vî rengî bidomin biryara me berxudan e çimkî nasna me destkeftî hebûna me qebûl nakin dibêjin rejîma Baasê çewa nêzî we biye em ê jî wiha nêzik bibin Şamê biryara qetilkirina Kurdan daye îro li her derê vê yekê nîşan didin ji me tenê rêya berxudanê maye li pêşiya me Foza Yusuf li ser vekişîna Qesedê ya ji Dêrez û Rûreqayê jî ev agahî dan dibêje sereke qonaxên şer hene li van herêmên ku em behsa wan dikin Ereb dijîn bi rastî êl û eşîrên Ereb rolekê gelekî neyînî lîstin vê yekê bandor li rewşa eniyên şer jî kir niha em di nava gelê xwe de ne gelê Kurd
divê sed salê de, divê dema diyarkirina qederê de ya ew ê bi azadî bijî yan jî ew ê koletî qebûl bike. Em ê heta dawiyê li ber xwe bidin di rêya azadiyê de, dibêje Foza Yusuf. Deqekî anha temam hevan do anha biryarên şer hatine girtin ji aliyê Colanî û çeteyên li Şamê ve wisa xuya ye biryara şer hatiye girtin ji ber vê yekê hêzên Iraqê jî xwekişandine ser sînor naxwazin tiştekî were serê wan jî anha peyama şervanên jin heye anha berxwedana li ser şopa Ziyad û Deniz dibe em bidobînin gelê Kobanî jî dibêje wê Kobanî carekê din bibe goristana çeteyan li Hewlêrê ji bo rojava li pêş avahiya balyozxaneya Amerîkayê çalakî hebû li Hewlêrê bravo balyozxaneya Amerîka heye balyozxaneyekî avahiyekî pir mezin çêkirin ya Amerîkayê li nêzê Hewlêrê li wê derê divê bi hezaran Kurd dakevin wê derê protestoya xwe nîşan bidin ret bikin. Amerîka hevano tu tiştekî wenda nake eger piştgirî bide Kurdan. Li eniya Sirînê pevçûnên pir dijwar çêbûne hevano eniya Sirînê hûzanin ku derê ez ji we re bêjim. Eniya Sirînê ev e avê derê ye. Hên jî li ser nexşê xuya nake eniya Sirînê ana şer û pevçûnên dijwar hene ez hinek vê nexşê nû bikim ji we re bînim deqekî ez vê xerîtê ez hema nû bikim rast e. Anha ji pira erê bendava tişinê ji wê derê ve ketine hundir ji xwe şer û pevçûn anha pir dijwar e. Deqekî tamam rewşa dawî a nexşê ev e hevano ez vê jî bînim ser ekranê tamam. Na sînorên dagirkeran rakin tevlî berxwedanê bibin banga dawiya Qesedê ye banga dawiya YPG ye yani bi vî şeklî hevan ez xatir ji we bixwazim di saetên pêş me de ez ê werim cem we eger mesajê we tune bin ez ana li mesajê we dinêrim tiştekî balkêş hûn ku hûn ji min re bibêjin nûçeyên nû hene hevano nûçeyên nû tiştekî nû ku hûn ji min re bibêjin heye hevano ez zanim hevano yani ecayîb mereqa milletê me heye li ser van meseleyan hûn dixwazin ez anha li nûçiya binêrim tiştekî nû hebe ji we re pêşkêş bikim ez biçim ajansê me jî di zehmetê de newzanin Quwetên Sûriya Demokratîk YPG hevano li gundewarê Kobanê êrişekî çeteyan têk bir hema hay ji vê meselê hebin ez vîya ji we re anha bixwînim ev nûçeyên nû ket ajansan hema di vê deqa dawî de şervanên Qesedê êrişekê çeteyên hikûmeta demkî li herêma Çelebiyê li gundewarê Kobanê têk bir hêjmareke çete kuştin û pênc jî girtin ez hema Çelebiyê nîşanê we bidim li ser xerîtê Çelebiyê ev dere hevano Celebiye ev dere. Avê dirê. Celebiye. Yani ji vê derê derbasî vê derê bûne. Deqekî ev dere.
دقیقی پر نوچه لسر هفتن مروف دناف دا دبینه حقیقتا ملت سلیمانی سبی ساعت هفتان ده لهف کم دبه و بربی اری شد بجه yani بربی روژاوی کردستان و برید که به ملت سلیمانیه tabi هفانو سبیج سلیمانیه ملت کی ملت رف برف دکوری بربی روژاوی کردستان و برید که به لباشوری کردستان حسانه جه سلیمانیه هون درباسی هولیری دبن یان جی هون دکارن جوی و جوارن شنگالیوه مروف دکاره وره حتی بر سینور روژاوی کردستان جی ملت دکاره اما لباکوری کردستان هوانو مروف دکاره بچه سوروجی لوی دره سینور کوبانی هه مرود دیسات کاره وان تیلان بقلشینه در باس به مرود کاره در باسی نسیبینه به جن نسیبینه شقد دیرک در باسی قامیش لو دبن او تیل میل مرود کاره همی سینوران راکه yani ایرو روزکی گرینگه از خاطر جواب خازم هوانو ادی ساعتین پیشمه ده نیوی شوی امی بکاربن نوچه چی بکن نزانم لی تشتین آورته چی ببن چاوی مل سره شکرم آخره me بشوپینن پر mühime hevanno hûn dibînin çavê miletê me li ser me ye miletê me tenê zimanê me fehm dike zimanê tirkî fehm nake şildim bildim me hevalê me ye tirkî divê dewrê de dest bi tirkî dikin ya dev jê berdin neçin ji miletê Kütahyayê re behsa dewame nekin ya min ji miletê me re bi kurmancî behsa miletê me bikin kurmancî behsa şerê me bikin kurmancî behsa kuştî û şehîdê me bikin bes e em me rezarî bûn xatirê we silav rêz hevanno